7. Çanda neteweya demokratîk. Şax û aliyê çandî di pêkhatina neteweyan de xisûseke girîng e. Çand di çarçoveyeke teng de heqîqeta hest û zîhniyeta ji rêûresmêya civakan îfade dike. Dîn, felsefe, mîtolojî, zanist û qadên cûr bi cûr ên hunerî di çarçoveyeke teng de çanda civakekê pêk tînin. Bi awayekî rewşa ruhî û zîhniya civakekê nîşan didin. Dema bi destê dewleta netewe yan jî bi destê dewletê netewe têne pêkanîn, cîhana çandî gelekî tê berevacîkirin û qirkirin. Modernîteya kapîtalîst rêûresmê bi tevahî heqîqeta wê weke xwe qebûl nake. Ji bo wê çi bê hesabê wê diparzinîne û li ser bingehê berjewendiyên xwe vediguherîne û digire. Bi navê dîroka çandî tişta mohra xwe lê dixe û datîne pêşiya ferd û civakê tiştekî din e. Li ser navê dîrokê bêdîrokî, li ser navê çandê bêçandîtî ye. Bi gotineke din, tevahiya dîroka mirovatiyê û çanda wê bi berçavka kapîtalîzmê ya berjewendiyan û xerîzeya wê hildibijêre, mîna resmekî nû çêke li pêşberî me radixe. Di vê çarçoveyê de modernîteya kapîtalîst û hêmana wê ya herî girîng dewleta netewe, tevgera reşkirin û berevacîkirina çand û rêwresmeke mezin in. Weke heqîqet derbeke mezin e ku li çand û dîrokê dikeve. Ji lewra wekî din nikare pîvana daneheva sermayeyê û kara herî zêde ya pêk tîne rewa bike. Modernîte û dewleta netewe heta dîrok û çandê li gorî xwe ji nû ve ava nekin nikarin xwe pêk bînin. Rastiya modernîte û dewleta netewe ya derdikeve holê weke heqîqet û rastiyeke din a cuda ya dîrok û çandê maneyeke cuda îfade dikin. Neteweya demokratîk maneya rastî ya dîrok û çandê li wan vedigerîne û bi vî awayî hewl dide xwe pêk bîne. Çand û dîroka hatine berevacîkirin û qirkirin di pêvajoya neteweya demokratîk de mîna ku ronesansa xwe bibînin. Ji xwe ronesansa di serdema navîn a Ewropayê de derket holê, ji nû ve zindîbûn û hilatina dîrok û çanda Grek û Romayê îfade dikir. Paşê tevahiya qewm û welatên Ewropayê bi mînaka Îtalyayê rabûn, ronesansa xwe pêk anîn û di netewebûyîna demokratîk de bi ser ketin. Ev dihat wê maneyê ku her gelî ji nû ve xwe digihand dîrok û çanda xwe û bi vî awayî xwe weke neteweya demokratîk ava dikir. Di destpêka netewebûyîna Ewropayê de hêmanên dîrok û çandê serdest bûn. Ev hêman jî bi awayekî bingehîn dîrok û çanda gelan û qewman bû. Di vê çarçoveyê de li cem neteweyên pêk dihatin meyla demokratîk bêhtir giraniya xwe nîşan da. Paşê meyla çîna bûrjwaziyê bi pêş ket û nexasim di şoreşa Fransayê de hegemonya xwe ava kir û bi vî awayî karektera neteweya demokratîk a mohra desthilatdarî û dewletê li ser bû veguherî dewleta netewe. Ya rastî pêşî şoreşa Fransa ya mezin bi tevayî tişta di şoreşên Ewropayê de qewimî li dijî neteweya demokratîk û şoreşa neteweya demokratîk di şoreşa dewleta netewe bû. Dewleta netewe li dijî şoreşên mezin ên demokratîk ên gelên Ewropayê û kedkarên wê tevgereke mezin a di şoreşê bû. Li Ewropayê û paşê li tevahiya dinyayê neteweparêziya bi destê her dewleta netewe yan dewletê tevgereke mezin a di şoreşê ya kapîtalîzmê û bûrjwaziyê ye ku li dijî sosyalîzmê û proleteryayê, li dijî şoreşên wan ên neteweya demokratîk, li dijî neteweyên şoreşger û piştgiriya gelan û li dijî enternasyonalîzmê pêk hatine. Bi kurtasî, her dewleta netewe di şoreşeke dîkta û faşîzma kapîtalîzmê, bûrjwaziyê û hevparên wan e. Sîstema kapîtalîst û çîna wê ya damezrîner bûrjwayê li dijî sîstema bêxêrûbêr feodalîzmê û nûnerên wê qral û prensên feodal maskeya şorişger dan ber rûyê xwe, lê ya rastî yên li hemberî feodalan şer kirin gel bûn, tevgerên gelan ên şorişger û neteweyên demokratîk bûn. Serketin jî heqê wan bû. Bûrjwazî ket nava tevahiya van şoreşên gelan û tevgerên neteweya demokratîk. Hêza xwe ya ekonomîk bi kar anî û li dijî şoreşên neteweyên demokratîk bi miliyetgiriya dewleta millî û neteweya dewletê di şoreş bi awayekî berfireh meşand û bi vî awayî di bin hegemonya xwe de mohra xwe li ser demê xist. Serdema kapîtalîzmê li nava dinyayê bi şaristaniya nû ango hegemonya modernîteya kapîtalîzmê ava kir û paye bilind kir. Şaşiya herî mezin a damezrînerên sosyalîzma zanistî Karl Marx û Frederîk Engels ew bû, li şûna ku li dijî van di şoreşên dewleta netewe yên di nîvê sedsala nozdemîn de herî dawî li Elmanya û Îtalyayê bi serketin rawestiyana, destek dan wan. Heta roja me ya îro li dijî tevger û şoreşên neteweya demokratîk a gelan, piştî bûrjwaziyê ev şaşî bû derba herî mezin. Ji encamên wê hemû kedkar, gelan û neteweyan zirar û êşên mezin dîtin. Şoreşên Neteweya Demokratîk ên di salên 1919, 1922 duyan de li Anatolya û Mezopotamyayê bi rastî berhemên gelan bûn. Serketina van şoreşan bi saya hevgirtina gelan pêk hatiye. Daxuyaniyên Mistefa Kemal ê ji van şoreşan re pêşengî kiriye bi tevahî vê rastiyê îfade dikin. Du hêmanên bingehîn ên şoreşa neteweyî gelê Kurd û Tirk bûn. Bi awayekî îdeolojîk û polîtîk welatparêziya Tirk, Kurd, Cihû û Çerkezan ummetgiriya îslamî û komûnîstiyê hev girtibûn. Ango serketina bi vê hevgirtinê hatibû bidestxistin li dijî emperyalîzmê û hevkarên wê şoreşeke neteweyî demokratîk bû. Baş e, klîka em jê re dikarin bûrjwazî bêjin çi kir? Ango bûrjwaziya masonîk a di bin navê Cemîyeta Îttihad û Teraqiyê de hatibû cem hev û weke Jon Tirkan dihate binavkirin, ji kê pêk dihat û bi kîjan komployan mora xwe li desthilatdarî û şoreşê neteweyî xist? Bi tevahî rewşenbîr û zanyarên xwedîwijdan baş zanin ku Cemîyeta Îttihad û Teraqiyê rêxistineke komplo û darbeyan e. Her kesê ku kêm zêde pêwendiya xwe bi mijarê re heye, dizane ku desteserkirina desthilatdariyê, pêşî şoreşa meşrûtiyeta duyemîn paşê jî di şerê cîhanê yekemîn de mora xwe li tevahiya desthilatdariyê xist. Her wiha divê mirov baş zanibe ka çawa bi xasûkî ketine nava şoreşa neteweyî ya sala 1919, 1922 yan, nexasim jî yên bi hegemonya Îngilîz re hevkarî kirin, divê mirov bi komplo, reşkujî û darbeyên wan baş zanibe. Yên Serokê Partiya Komûnîst a Tirkiyê Mistefa Subhî û tevahiya endamên Komîteya Navendî 15 kes di Derya Reş de bi komployê xeniqandin, ev kes bûn. Ma ne Bolşevîkên temsîla wan dikirin di serketina şoreşa neteweyî de xwedî rola stratejîk bûn. Ma ne Çerkez Ethem û hêzên wî ku bi komployê naçar kirin xwe bavêjin bextê artêşa Yonanî li ser riya şoreşa neteweyî gelek serîrakirinên di şoreşê tepisandibûn. Dîsa beşekî mezin kesên weke dîndarên sextekar kuştin, ew ummetgirên îslamî bûn ku di rizgariya neteweyî de bi roleke stratejîk rabûbûn. Mehmet Akif û Seîdê Nûrsî yên piştî serketinê sirgûn kirin heta bi serketinê di xizmeta şoreşa neteweyî de bûn. Ji Koçgiriyê heta bi Dêrsimê, ji Silêmaniyê heta bi Diyarbekirê Kurdên Sunnî û Elewî bi awayekî erênî bersiv dan bangên Mistefa Kemal ên ji bo hevgirtina stratejîk û tevî ku rola wan di serketina şoreşa neteweyî de stratejîk bû jî hem di dema şoreşê de û hem jî piştî şoreşê hatin îmhakirin û înkarkirin. Hêzên ew îmha û înkar kirin dîsa ev hêzên komploger bûn. Dîsa van heman kesan li Îzmîrê hewl dan Mistefa Kemal bikujin û paşê ew bi awayekî mîtolojîk derxistin payeya xwedatiyê û bi vî rengî ew bêtesîr kirin û xistin nava pêxîrtengiyeke mezin. Ev kes kî ne? Em ji wan re Tirkên Spî dibêjin û bi giranî Tirk nînin, em ji wan re bermahiyên Cemîyeta Îttihad û Teraqiyê dibêjin. Navê wan girîng nîne, naveroka wan girîng e. Pir zêde eşkere ye ku kesên em behsa wan dikin desthilatdariya dewletê xistine destê xwe û pê bûn bûrjûwazî, bi vî awayî hem di dema meşrûtiyetê de hem jî di dema komarê de tevgerên neteweyî yên demokratîk ên diberidîn bi komplo, bi darbe û bi reşkujiyan li wan didan û kontrol dixistin destê xwe. Ev di şoreşên dewleta netewe di vî warî de ew qasî hoste bûn, Hîtler bi xwe jî li xwe mikur dihat û fikar nedikir digot, ew wan ji xwe re mînak digre. Eger em dixwazin li dîroka modern a Anatolya û Mezopotamyayê, li ya Tirkiye û Kurdistanê, li civaka neteweyî ya demokratîk û şoreşa neteweyî ya pêk hat bi awayekî rastî serwext bin, divê em di şoreşa neteweya dewlet û di şoreşgerên vê di şoreşê baş fêm bikin. Naxwe, bi awayekî din em nikarin dîroka nêz û dîroka komarê rast fêm bikin. Nexasim em ê nikaribin dîrok û çandeke bi qasî mirovatiyê kevin, dîrok û çanda Anatolya û Mezopotamyayê ya li înkar û qirkirinê qewimiye têra xwe û rast hîn bibin. Em heta hîn nebin û qebûl nekin em ê nikaribin li ser heman cografyayê tevger û hevgirtina neteweya demokratîk a gelên xwe bi awayekî serketî ava bikin û bi pêş bixin. Di pirsgirêka Kurd de çareseriya neteweya demokratîk beriya her tiştî bi danasîna rast a dîrok û çanda Kurd ve girêdayî ye. Danasîna rast a dîrok û çandê bi xwe re naskirina hebûna civakî jî tîne. Pêkhatina civaka neteweyî tê wê maneyê ku ruh û bîreweriya dîrok û çandê pêk hatiye. Di dîroka komarê de înkar û îmhaya Kurdan pêşî ji înkara dîroka Kurdan û ji îmhakirina hebûna çanda wan dan destpêkirin. Serê pêşî hêmanên çandî yên manewî, paşê jî hêmanên çandî yên madî hatine tasfiyekirin. Ji lewra destpêkeke di cih de bû ku pkk bi pêkanîna bîreweriya dîrok û çandê dest pê kir. Pkk hewl dida dîrok û çanda Kurd bi dîrok û çanda gelên cîhanê re bide ber hev û rave bike û ev hewldana xwe bi manîfestoya bi navê Riya Şoreşa Kurdistanê îlan kir û ji bo dîrok û çanda Kurd ji nû ve bi ruh bibe bi rola Ronesansa şorişgerî rabûye. Mirov dikare bibêje netewebûna demokratîk a Kurdan. bi vê manîfestoyê destpêkeke radîkal kiriye. Hebûna çandî ya Kurd bi pêngava tebaxa 1984 an de di şer de hat ceribandin, bi gelek bûyerên qehremaniyê geş bûn û zindîbûna xwe îspat kir. Eger xeta îdeolojîk û polîtîk a pkk û şerê gel ê jê re pêşengî kir rast nebûya, dîrok û çanda Kurd rast nîşan nedabûya, Kurdanê nikarîbûya hebûna xwe dewam bikira. Jixwe di wê demê de gelek kom û kesayet bi heman îdeyan nêzî pirsgirêkê bûn, lê ji ber ku hemû li dîrok û çanda Kurd rast xwedî derneketin, ji tasfiyebûnê rizgar nebûn. Avakirina neteweya demokratîk a Kurd di warê avakirina netewe de ji aliyê reng û naverokê ve ji nêzîkatiyên miliyetgir û dewletdar cuda ye. Ji netewetiya dewleta netewe ya serwer cuda ye, ji dewletdarî û miliyetgiriya Kurd jî cuda ye û li dijî wan neteweya alternatîf a xwe dispêre dîrok û çanda gelan û kedkaran derdixe holê ku ew jî avakirina neteweya demokratîk e. Avakeriya neteweya demokratîk a Kurd li rola Kurd a tevahiya dîroka komarê hatiye înkarkirin û weke hêmana bingehîn tevlî şoreşa neteweyî ya salên 1919, 1922 an bûye, xwedî derdikeve. Şoreşa neteweyî çi qasî ya Tirkan e, ew qasî jî ya Kurdan û hevgirtiyên din ên beşdarbûyî ye. Di pêvajoyên paşê de li derve hiştina hevgirtiyan, înkarkirina dîrok û çanda wan weke darbeyeke li dijî karektera gelêrî ya şoreşê dihesibîne. Berxwedana Kurdan a li dijî vê darbeyê rewa, pêşverû û azadîxwaz dinirxîne. Her wiha beyan dike ku hevgirtina stratejîk a Kurd û Tirkan bi şerê Melazgirê sala 1071ê dest pê kir li ser bingehê bi riza dilê her du aliyan e, tevî ku carnan qut bûbe jî ji wê rojê ve di pêkhateyên desthilatdarî û dewletê de Kurd û Tirk du hevparên bingehîn in, ango di navbera dîrok û çanda her du gelan de hevpariyeke xurt heye û gelekî ketine nava hevdu. Qebûl dike ku Kurd û Tirk di dîroka 200 salên dawî ya Rojhilata Navîn de bi roleke stratejîk a hevpar rabûne. PKK û KCK derbarê dîrok û çanda Kurd de bi fikrên xwe yên di vê parêznameyê de bêtir berfireh kirine, bi nêzîkatiyên îdeolojîk û polîtîk zêdetir zelal û xurt kirine. Bi gelên din re bi têgihîştina neteweya demokratîk deriyê wê li hevgirtin û yekîtiyên neteweyî vekiriye. Gerdûnîtî û yekîtiyên tevahiya dîrokê di çanda Rojhilata Navîn de hebûn, aktualîzekirin û avakirina wan riya bi tenê ya azadî û rizgariya rastiya gelên Rojhilata Navîn dihesibîne. Neteweya Demokratîk a Kurd ku di dema KCK'ê de wê bêhtir bi gewde bibe, bi tevahî şaxên xwe ezmûneke nû ya avakirina neteweyî ya ji bo gelên Rojhilata Navîn bime model wê pêşkêş bike. Li dijî înkarkeriya dîrok û çandê ya dewletên netewe yên ji rola ajantiya modernîteya Rojava nikarin bibihirin, bi Ronesansa Neteweya Demokratîk û Şorişger wê pêşdeçûna serdemeke nû, serdema modernîteya demokratîk bide destpêkirin.